Temaşevanê ja qeza, pevçûn, lê belê meha rojiyê yî, meha remezanê yî piçikekî em bêhna we vedin. Zarok li 81 bajarên Tirkiyê ji bo ku Qur'ana pîroz hîn bibin berê xwe dane qursa mele suxtê xwe danînî li Qosera Mêrdînê li 193 mizgefta. Zarok beşdarî van qursa dibe li Ruhayê jî eleqeyek pir zêde yê wek bênvedanekê em vê xeberê temaşe bikin dûr em ê li vê derê bin. Serokatiya Diyanetê ji bo ku zarok hînî Qur'ana pîroz û agahiyên olî bibin her sal bi dawîbûna dibistanan li seranserê welêt qursên Qur'anê vedike. Îsal jî di 23 Hazîranê de li hemû mizgeft û qursên Qur'anê dest bi perwerdehiya Qur'anê hat kirin. Xateme Xateme Ebese Bitişik Ebese. Di çarçoveya van qursan de niha li Qosera Mêrdînê di 193 mizgeft û qursên Qur'anê de 5000 zarok hînî Qur'ana pîroz dibin. Em dersê rê zarok hatin yaz Qur'an qurs û em destpêka wê me pê kiriyê. Cê me îsal pir cê me musaîd e. Li Ruhayê jî welatî eleqeyeke mezin nîşanî van qursan didin û ji bo ku hînî Qur'ana pîroz bibin zarokên xwe dişînin van deran. Mîm, nûn, waw, he, lam elîf, ye. Em kê tatîla xwe bi Qur'anê bi nimê em kê geçirmiş bikin. Em kê cûzê bixwîne. Em nikane cûzê bixwîne amê xoca me dike bi me re alî bike em kê cûzê dikim ji me re bielimîne. Istewqede naran felemma edaet. Di van qursan de ji bilî perwerdehiya Qur'ana pîroz, dersên fiqih, olî û ehlaqî jî tên dayîn û lîstikên wekî tenîs û voleybolê jî tên lîstin. Va qursiyana li va qursana înşallah telebê me zar û çêlê me Qur'anê bielimin, siyer û yanî heyata pêxemberê me şertê îmanê, şertê îslamê, ehlaqê fehm bikin bielimin înşallah. Ev qurs di 22 tebaxê de wê bi dawî bibin.